Vê desthildariyê ku li hember jinê derdikevê, tunekirinê jinê, nêrînên jinê, hunerên jinê ku derdikevin, em dibêjin em ê her tim ber xwe bidin û ser xwe bixebitin ku em hemî jin dibin yek dest li hember vê dijminî ew li vê desthildariyê derdikevin ku hemû giştî dibin jin jiyan azadî. Li ku derê jinik bindest bimîne, li ku derê jinik di astekî keve, tê xwestin em piştgiriyê wan jinane bikin. Ji ber hev şoreş şoreşa me ye. Di sayê şoreşa jin de em kênin dengê xwe bilind bikin, em kênin nîrîna xwe bidin, em xwedê biryar û hêz bin. Ew jî biriya azadiyê dê wê misoger bike. Ev azadî bi. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Di vê rojê de salvegera yekemîn serhildana Jin, jiyan, azadî ku li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê bi pêş ket, em ji hundir taxa Şêx Mexsûd wek jinên Helebê bi hemû hestên xwe yên tijî hezkirin û tijî piştgirî ji vir heya wir silavên xwe û berxwedaniya xwe ji wan re rê dikin. Ev serhildan hemî jî wek rêza çalakiyên jin û seranserî cîhanê. Îro jî kesê ku. Ji nû ve.